Li bajarê Amêdê mamosteyek ajin dev ji karê mamostetiya dibistanê berda û dest bi esnaftiyê kir. Jin û mêr her du jî mamosteyê dibistanê bûn. Li di dema nexweşiya pandemiyê de debara xwe nikarin bikin. Biryar didin ku karekê din bikin. Ewlê li malê dest bi dagirtina tirşî û riçalan dikin. Duvre karê xwe mezin dikin û dikanek vedikin. Tirşiyên ku ji zebzeyên bi destê xwe çê dikin difroşin xwaringehan. Bi vê rengî mamosteya jin niha bûye karsazek navdar. Li bir pandemî ser nîşanda şundatır me mamostetî dikir îşîra xwe girt dersanê me hebûn me dersanê girtinê şundatır em ketin mal zarokê me hebû em ê çi bikin gelîrek me tune hebû em rûştin me xeber da camê re me got em ka çi bikin ev qarar hilda erişte çekin, reçel çekin, turşu çekin em internet satışı bikin. Peşi me got belki em nikarbin sonuçta em mostene pe ber nikarbin de kebin lalik iş mecburi bu öyle me got bismillah em da ket nav me çekir. Jina xwedî zarok amaje pê dike ku zebzeyên ku bikartînin hemî xwezayîne. Ji ser erdan bi destê xwe kom dike, tîne dike, tirşî û riçal. Karsaza jin vêga li gel xwe jî şeş jinên din dide şoxlandin. Armanca xwe jî tîne ziman û dibêje, dixwaze ciyê xwe mezin bike û hejmara jinan zêde bike û wan xwedî kar bike. Me peşi halê dihanî lê nêr em halê berde nakevin nabe em çevre gunda geriyan ew Erdoğan hene nareşînin herhangi tiştekî nakin em wan re anlaşmış bûn me got sebze meyve rakin lê binerin em sezonunda werin we bistînin işlemişkin heqê we çi bibidin lê em internet satışa xwe da Almanya, İngiltere, Hollanda, Azerbaycan, Irak, İran em wan dere giçkî dişînin hem toptan hem parakende satışı me hene. Jina Kurd navê xwe dixwaze bike markeyek bi piranî li ser daxwaza xwaringêhan amade dike. Car caran turşiyên ku çê dikin digîje bi tonan. Tirşî û şîriniyên ku di şûşeyan de an di bîdonan de amade dike, difroşe hemî bajarên Tirkiye, welatên Awropa û welatên Rojhilata navîn. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.